Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Beqera ayet 101. Dîsa Allah Teala behsa van Yehûdiya dike. Behsa van Ben Îsraîliya dike. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê welemma caehum çi zamanê ku ji van Yehûdiya re hat Resûlun min indillahî Resûlek ji cem Allah Teala ji wa re hat ew Resûl yanî ku Muhammed aleyhî selatu weselam çi zamanê ku ew Resûl yanî Muhammed ji cem Allah Teala ji wan re hat û sîfetê wê Resûlî museddiqun lîma me'ehum Kîtaba bi wa re rast didêra. Ew tişta ku bi wa re bû rast didêra. Çi zemanê ku ev Resûl hat û ev Resûl wê kîtaba bi wa re rast didêrê. Yanî dibê kîtabeke Allah Teala bi navê Tewratê heye. Van Yehûdiya çi kir? Nebeza, avêtin. Ferîqun minellezîne ûtul kîtaba. Qismek ji vayê xwedî kîtab. Weke van Yehûdiya û filaha avêtin. Çi avêtin? Kîtab Allahî, kîtaba Allah Teala. Ev Quran avêtin wera'a zuhûrihim. Avêtine pişt xwe ve, pişûn xwe ve avêtin. Kîtaba Allah Teala avêtine pişûn xwe ve. Yanî ne ku hal û bi rastî jî rayiştinê de wilo avêtine pişt xwe. Yanî meqsed jê pê emel nekirin. Yanî ew tişta ku Allah Teala di Tewratê de di Încîlê de ji wan re gotibû di derheqê wesf û nîşanê Muhammed aleyhîsselatu weselam de gotibû hûn ê îmanê pê bênin û wextê ku dîtin wî nas kirin jî pê emel nekirin. Van ehlul kîtaba ew tişta di Tewrat û Încîlê de ku me ji wan re gotibû wa zanîbû pê emel nekirin. Ê wextê ku pê emel nekirin weke ku çi kiribin? Weke ku kîtaba Allah Teala avêtibine pişt xwe. Lê tiştê ku ji me re ne lazim bê, me çi jê dikin? Tiştekî ku ne lazim bê, te dît tê avêjê pişt xwe ba. Tê bi şûn xwe ba bavêjê. Haydî va jî ew kîtaba Allah Teala bi şûn xwe bavêtin. Yanî pê amel nekirin. Keennehum la ya'lemûn. Weke ku nizanin. Yanî nizanin ku ev heq a, tê bê qeym weke yekî nezan. Ya ew zanîbûn ku Muhammed heq pêxember e. Wesf û nîşanê wî dizanîbûn, didîtin. Lê belê pê emel nekirin. Ê kîtaba Allah Teala pê emel nekirin. Pişûn xwe vavêtin. Ê êdî dana pey çi? Ya wana însanê ku ne li pey ti tiştî bê nîna. Yanî însan ku bê wela ez ne li pey ti tiştî me ew derewa dike. Di dinyayê de însanekî ku ne li pey tiştekî bê, Ne li pey şopekê û rêkekê bê û serokekî û mezinekî pêşîvanekî nîne. Îlla însan li pey tiştekî diçe. Yan wê li pey kîtaba Allah Teala herê yan wê li pey rêya şeytan herê. Yanî yan wê li pey qanûnê Allah Teala herê. Dînê Allah Teala Îslam. Do her wextî de pêxemberê ku şiyandî ya yê pey şopa wî pêxemberî bin yan jî wê pey rêya şeytan bin. Rêya însanekî weke xwe, nefsa xwe wê bikine îlahê xwe. Eydî wê ji me re bêjê. Piştî ku van qismekî xwedî kîtaba yanî filah û yehûdiya kîtaba Allah Teala avêtine bi şûn xwe ve. Êdî dana pey çi? Bi kîtaba Allah Teala emel nekirin. Ku emel kiribane wê îman bi Muhammed anîbana. Ê îman bi Muhammed aleyhissalatu vesselam neanîn. Ê dana pey çi? Wettebe'u bûne tabi'ê ma wî tiştê ku tetlu şeyatînu tiştê ku şeytana dixwend ala mulkî Süleyman. Di zemanê mulkiyeta Suleyman de ew sihir, ew sihira ku şeytana di wî heyamî de, di heyamê mulkê Suleyman de dixwendin ji milet re, dane pey wê sihrê. Yanî dev ji kîtaba Allah Teala berdan û dane tiştê ku şeytana zemanê Suleyman pêxember de ji milet re digot yanî sihir. Van Yehûdiya jî, van ehl kîtaba jî dev ji kîtaba Allah Teala berdan, pê emel nekirin, dane pey sihrê. Axlebê mezheb va filo û Yehûdiya îş û sinetê wa sihirbazî ye. Berê jî wilo bû û niha jî wilo ye. Alpey sihrê ne. Wextê ku êdî Allah Teala behsa Suleyman pêxember kir, gava Pêxember aleyhissalatu vesselam behsa Suleyman kir, êdî van Yehûdiya ya ku hûn dibînin ku deşxwelên Muhammed mêzênin behsa Pêxember Suleyman dike û pane Suleyman jî însanekî sihirbaz bû. Mezin êdî îftîra li Pêxemberê Allah Teala dikin. Îftîrayê li Allah Teala dikin. Êdî Allah Teala cewaba wa da. Got wa ma kefere Suleymanû. Suleyman bi vê sihrê nebûye kafir. Yanî bi sihrê emel nekiriya. Lewra sihr kufr e. Suleyman pêxember bi kufrê emel nekiriye. Yanî bi sihrê emel nekiriye. Emelkirina pê kufr e. Însanê kafir bi sihrê emel dikin. Însanê ku bi sihrê emel bike ew kafir e. Suleyman kafir nebû welakinne şeyatîne keferû. Lakin şeytan kafir bûn. Yanî wa bi sihrê emel kir. Çiqa kesê ku bi sihrê emel bike ew şeytan e. Dêna xwe bidî de hinek mislimanê me cehilê nezanê ehmeq ku ji dînê xwe fehm nekirine. Yanî bila ev gotin bi we giran newê. Yanî ew ê ku wilo ne. Ya misliman e. Nabî wî misliman e lê tiştek ji dînê xwe fêm nekiriye. Ku fêm kiribane ne çûne cem wa keşayê filaha. Axleb jî vî welatê me. Ew ê herin cem wa keşayê filaha û êdî wê sihrê ji wa re çêkin û êdî wa qe pera bidine wan û êdî wê ji wa bawer bikin û wê fitne û fesadiyê têxine de. Van şeytana çi dikin? Yuellimûne nase sihra. Însan dielimandine sihrê. Û wa dielimandin û we ma unzîle alel melekeynî. Û wa dielimandine wî tiştê ku bi ser her du melaîketa de hatibû bî Babîle li welatê Babîlê. Ku ew her du melaîketê jê Harûta we Marûta, yek jê Harût û yek jê Marût bûn. Allah Teala bi her du melaîket şiyandibûn ji bo îmtîhanê, daqene însana bicerbênin ka hûn ê xwe elmê ne vê sihrê an na. Wa ma yu'ellîmanî min ehedin, ti kes nedielmandin heta yeqûla înnema nehnu fitnetun, me jê digotin em ji bo îmtîhanê ne ha. Yanî ev îmtîhaneka ji cem Allah Teala we îmtîhane dike ka hûn ê xwe elmênin an na. Ê wextê ku xwe elmand banê de dibû kafir. Ê ku gotiban ez xwe naelmênim ew mu'min bû. Fela tekfur. Digot mezine nebine kafir yanî xwe neelmînê de. Êdî feyeteellemûne minhuma ji wana xwe dielmandina çi tiştî ma yuferrîqûne bîh beynel mer'î we zewcî. Tiştê ku navbera jin û mêr pê qut bikin yanî wa pev bidine adizkirin û wa li ber çavê hevdu reş kin. Lê belê we ma hum bîzarrîne bîhî min ehedin. Evan sihirbaza nikarîbûn bi vê sihra xwe zirarê bidine ti kesî îlla bi îznîllahî. Yanî ku ne Allah Teala izn û destûrê bidê kes nikarê zirarê bidê kesî. We yeteellemûne û xwe dielimandine ma yezurruhum xwe dielimandine wa tiştê ku di axiretê de zirarê bidê wan. We la yenfe'uhum û menfîetê nadê wan a. Yanî weke vê sihrê zerar a û ne menfîeta wê nîne. We leqed elîmû Wellahî muheqeq van Yehûdiya zanîbû lemen îşterahu kesê ku vê sihrê ji xwe re bikirê yanî bineqênê ji xwe re di bedêla kîtaba Allah Teala de yanî bi kîtaba Allah Teala emel nekê û li pey vê sihrê herê wa zanîbû ku ma lehu fil axîretî min xelaq. Jê re di axiretê de ti paya wî û ti behra wî nîne. Behra wî nîne yanî cennet jê re nîne. Kesê ku dev ji kîtaba Allah Teala berdê û herê pey sihrê bikevê, pê emel bikê, behra wî di axiretê de nîne yanî cennet jê re nîne. Welebî'se ma şeraw bîhî enfusehum Pîs e ew tişta ku nefsa xwe pê firotine. Mezo va însana nefsa xwe firot bûne çi? Nefsa xwe firot bûne vê sihrê. Yanî got bila ev sihr bê, ev ji xwe re kirîn. Nefsa xwe firotine vê. Ev tiştekî pîs e lew kanû ye'lemûn. Heger got zanîbana Vî tiştî nedikirin. Got zanîbane dawiya wa wê bê ezab, ev nefsa xwe nedifirotine bi vê sihrê. Mêzênin, van Yehûdiya û Filaha dev ji kîtaba Allah Teala berda û çûn pey sihrê ketin. Niha mislimanê me yî niha jî çi dikin? Mislimanê me yî niha dev ji kîtaba Allah Teala berdana. Dewletê Rojhilata Navîn, partiyê wan, orgutê wan, cemaetê wan bê kîn in. Hemû dewlet ê Rojhilata Navîn, orgut û partiyê di wana de. Vê kîtaba Allah Teala avêtine bi şûn xwe ve. Wê nakine qanûn û nîzam û anayasa ji xwe re. Çûne pey qanûnê şeytanê Ewropayê ketine. Layîqliqa wan, demokrasiya wan, komunîzmiya wan, sosyalîzmiya wan, Îstanbul Sozleşme wan, dîskotê wan, barê wan, pavyonê wan, pîsîtiya wan, pîlan û pîlajê wan, fehşatiya wan, her pîsîtiya wan anîne nav xwe de. Lê neçûne sinet di nav wan de sinetê wan neanîne. Ê Ewropa sineta jî çêdike de heydê çima hûn sinetê wan nayîne nav xwe de? Avrupa sinetê xwe nahêlê ku hûn bêne nav xwe de. Avrupa sinete nadê we. Amerîka û Îsraîl nahêlê ku hûn sineta çêkin. Ey dewlet no. Divê heta ku ez tetêxme nava Avrupayê de, NATOyê de, Birleşmiş Milletler divê ku tu va qanûna serbest bike, zinayê serbest bike, îçkiyê serbest bike, eşcinsellikê, pîsîtî û fehşatiya zilam û zilama pevra serbest bike, pavyona çêke, bara çêke, zinayê serbest bike, Zewaca di bin 18 salî re yasax bike. Bihêla bila kî çilo bike, bila serbest bê. Her heramî, îçkî, qumar, dîskotê, bar û pavyon bila vana serbest bê. Ji nû ez ê te êxme nava Ewropayê de. Yaw sineta çima nahêlin hûn sineta çêkin? Lê qanûnê xwe, ceza hiqûqiya xwe, mîras hiqûqî, Ha işte ticaret huquqî her tiştê qanûnê wan in. Me dev ji kîtaba Allah Teala berdaya, me çû pey qanûnê Ewropa ketina. Welew ennehum amenu heger ku van Yehûdiya îman anîbana bi Pêxember aleyhissalatu vesselam îman anîbana bi vê Qur'anê û wetteqew û xwe ji ezabê Allah Teala muhafaze kiribana, yanî bêemrîya Allah Teala go nekiribana, ha ger go wilo kiribana wê xudan xêr bûbana. Lemesûbetun min indillahî, sewab û mokafateke ji cem Allah Teala xeyrun çêtir a ji vî tiştê go nefsa xwe firotine pê Ji wê ev sewaba ji cem Allah Teala çêtir e ji vê nakê lew kanû ye'lemûn. Heger ku zanîbana wilo nedikirin, wê îman anîbana û wê teqwayî kiribana. Belê. Gelê temaşevan em ê li vê derê weşana xwe ya zindî bi dawî bikin. Bên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahî re bin ku Rabbê alemê.